Adam öldü adam. Ara 112 ara. Anam söyle ki. Ara 112 ara. Adamı öldürdüler. Maşuk Mahmud Kerimê ji Hewlêrê xwest bi malbata xwe re li bajarê Antalyayê Tirkiyeyê cejna Ramezanê derbas bike hê di rêda bûyê li Mêrsînê li trafîkê de rastê êrişa sê kesan hatin. Di êrişê de bikeviran Serê Kerimî şikandin û xwestin ew ji kendalê bavêjin. Di medya civakî de vîdeoya êrişê hate parvekirin û hate îdiakirin ev êrişeka nîjadperestî ye lê Wîlayeta Mêrsînê û Konsolosê Erbîleyê Tirkiyeyê li dijî îdeyan derketin û gotin ev bûyerek edlî ye bi qezayek trafîkê rûdaye. Baroya Diyarbekirê ji bo alîkariya edlî û ronîkirina bûyerê çû Mêrsînê û serokê Baroyê Nahît Eren rapora ku ji aliyê çar saziyên hukuk û mafê mirovan hatiye amadekirin ji raya giştî re eşkere kir. Kirin ve kunduzanın ser malbatê êrişka nijadperest çêbûbû. Hûn zanin salek berê jî dîsa li Trabzonê jî bûyerek wisa qewimî bû, li Uzungölê tiştek wisa qewimî bû. Çiqet çi ew bûyer zêde dibin ji ber wî me got Baroya Amedê gerek îro li wê be û me biryara xwistan dotina royê çardê gulanê serê sivê em bi rê ketin. Eren di daxuyaniyê de got, Kerimî ji wan re gotiye dema êrişan gotinên nîjadperestî wî hatiye kirin. Got rast e. Bana ku êrişî min kirin ji bo kuştinê got ez parî Tirkî fehm dikim got. Pir zêde. Neve jî ez parî fehm dikim. Ji min re gotin çi karê te li Anadoliyê ye. Divê ez ku Tirkî nizanim me îngilîzî bu an re xeber da. Na ku îngilîzî jî fehm nedkirin. Çawa ku vî gotinê gotin min fehm kir durum xedar e. Zariyê min ketin navber. Zariyê wî yê biçûk 13 salî ye. Divê rast e bi kevra li min xistin lê ez zanim ku kurê min jî tendan tedayî li wî jî kirin. Serokê Baroya Diyarbekirê de tîşan kir digel bûyer sînorê cendermeyê de rûdaye lê polîsan bi awayek bê hukuk müdaxaleyê kirine û gotine ev bûyerek qeza ye. Heta wî demê jî bi rastî li wê pirskirekek tune bû. Em ji wê dîsa hatin nexweşxanê ba malbata kerem lê mixabin bi carkî ve tevayê emniyeta Anamûrê müdürê wî hat nexweşxanê. Hat ba me. Bi xeberdanka xerab. Go ev dixwazim ev dîtinik bu ara peyk bînim me got serçava kerem ke. Ji me re got çi karê we li birin. Ew biyerek qezaka trafîkê ye. Qezakek adlî ye. Baroya Amedê çi karê wî li Anamûrê ye. Me jî jê re got. Li kêrê ve pirskirekek ewha nîjadperest çêve, êriş çêve Baroya Amedê her dem ew li wê be. Diviya baş bizanin. Ha ku bûyerek adlî ve di çapemeniyê de ew dîmen we jî temaşe kiriye nizanim. Me temaşe kiriye. Her wiha zilamê ku bûye şahîdê bûyerê jî dîmenan kişandiye emniyetê gotiye ku ew ji ber sûcê propagandaya terorê ceza xwariye divê îtibar bi şahîdiya wê nekin. İddiaya Serokê Baroya Diyarbekirê ew e ku ev êrişek nijadperestî ye lê hem li ser malbatê zext hatiye kirin û da ku ewqat were guhertin hem jî hatiye xwestin ser bûyerê bi îddiaya bûyerek edlî bigirin. Piştî vî hevdîtinê me her kudî qeymeqamê Anamûrê jî hat xestexanê. Em bi sala parêzerî em dikin li vir hevalê me tevzanin. Me heta niha qeymeqam ji bo lêkolînkî soruşturmakî me nediye ku hatiye emniyetê hatiye nexweşxanê û ji bo soruşturma agahî bistîne û tesîrû etkî li ser bandora xurser bike me heta niha nediye. Rêz Eren destnîşan kir ku di nav 5 salan de li Tirkiyeyê êrişên nîjadperestî zêde bûne sedem jî gotarên siyasetvanan ye. Nahît Eren îfade kir ku dibe bila bibe Baroya Diyarbekirê her dem wê li dijî êrişên nîjadperestî be. Hêjayê gotineye ku roja duşemê malbata Kerimî jî serdeyê Erbîlê bûn. Xecî Can Farxîn, Deng Amerîka, Diyarbekir.